Şehîd tu qahremanî milletî. Lê helkefta salvegera Hesê Pakrewan in, Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê, Ehmed Seîd Eynê û Welat Ebdilkerîm û Elî Şêxmûs. Ev bîranîn li hola Leqê Heşt ya li bajarê Zaxo hat saxkirin. Ji aliyê Parta Demokratî Kurdistan Sûriye ve Leqê Zaxo bê beşdarbûna hejmarek ji penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li devera Zaxo û berpirsê Leqê Heşt yê Parta Demokratî Kurdistanê Iraq û Pêşmergên Şoreşa Gulana Pîroz û endam û efserên Leşkerê Roj û binemalên van pakrewanan û di serî de gotina Parta Demokratî Kurdistan Sûriye hat xwendin ji aliyê Ebdilkerîm Mîranî ve endamê Komîta Nawendî berpirsê Rêxistina Zaxo. Qedera me ye em wekî miletekî Kurd ji salên dûr û dirêj her me li ber xwe daye ji bo em ji bin zulm û zordariya Tirk û Faris û û Ecema derkevîn. Lewra em dibêjin em îro vê bîreweriyê sax dikeneve bi dilekî kovan û keser lê her wesa bi qasî wa kulo kesera em serberz in, serbilind in bi fîdakariya gelê xwe, fîdakariya pêşmergeyên xwe, fîdakariya şehîdên xwe. Berpirsê Leqê Heşt tekesî li ser yekbûna Kurdistanê kir û bi taybet ew kesên ku xwîna xwe kirine qurban bê cidahî. Ji wan koma şehîdên her çar parçên Kurdistanê ku evroke beşdarî kirîne û xwîn riştîne li pêxemet parastina Herêma Kurdistanê yan Başûrê Kurdistanê. Bêyî ku ciyawaziyek hebîtin ku eve xelkê Bakur e û eve xelkê Rojava ye û eve xelkê Rojhelat e û û eve xelkê Başûr e. Çiku ya dirust ew e û welatê me Kurdistan êk e û. Endam û efserên Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê jî beşdar bûn di ahenga salvegera van pakrewana de. Û tê de li ser qehremaniya Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê axivîn û qehremaniya binemalên wan û yekrêziya mala Kurdî û bi taybet ji aliyê leşkerî ve. Bi tenê li vê dê tiştek dimîne. Mesaja wî şehîdî ji bo yî me çi ye? Yanî ew dîmen bi çend gotina em nikarin bêjin. Bes bi tenê em dikarin wê mesajê di giyanê xwe de bidin jiyan kirin û wekû îradekî li hember wî dijminekî ew fîşek avîtî wî xortê me yî kî di ewela emrê xwe de xwîna xwe tevlî xaka Kurdistanê kir pêk bînin. Em wekû leşkerê roj careke dîtir em soz didin dayik û bavê şehîda, em soz didin hemû gelê Kurdistanê ku em ê girêdayî doza wa bin. Ez nimûneyekî ji nimûnê xelkê Rojavayê zaroyekî temenê wî şeş sal. Dema babê vî zarokî ji Rojavayê qeza Qamişlo ji Dirbasiyê seredana Başûrê Kurdistanê diket, gelek cara demê bab ji malê derdikevît zaro daxwazekî jê diket. Bab bo min yariyekî bîne, bab bo min diyariyekî bîne, bab bo min tiştekî bîne, dema tu biçe welatekî û bihê dîtina we ev zaroyê rojavayî çi ji babê xwe xwest? Zaroyekê temenê wî şeş sal çi ji babê xwe bixwazît? Babê wî parêzer e, dema tête Kurdistanê çavpêkeftinekê ez gel darê nişme xwarê, Bêjîtin min daxwaziyeka ji te heyî. Bes tu vê bo min bike, min çi ji te nevêt. Min got te çi divêt bab? Got ez hez dikim tu min beye cihekî pêşmerge lê bît. De ez wêneyekî digel bigirim, daxwaziya kurê xwe zaroyekê şeş sal ez digel xwe bemeve. Daxwaza zarokekê rojavayî temenê wî şeş sal wênê pêşmergeyekî bû. Binemalên va pakrewana sozê vejîn dikin ku berevaniyê bikin di ber xaka Herêma Kurdistanê de û Kurdistana Sûriye de ta nuqta dawî ji xwîna wan. Şehîd Welatî serfirazî bî bo malbata xwe, xwîna xwe rijand bo vê axê ji bo welatî vê rêbaza pîroz de. Em her sedem sozê didin û ehdê didin bo va şehîdê xwe ku em her yek ji me herê, yek ji me şehîd bê, em ne êk, ne dido, ne sê çar, em herin berê xwe bidine Vê rêbazê rajin çeka va şehîda em hêlin xwîna va şehîda bi hev biçê berevaniyê ji bo vê axê vê welatî de guhem bikin. Di vê derfetê de em nabêjin ev e saleke li ser koçbarkirina pekrewanên nemir. Em ê bêjin ev e saleke ji dayikbûna vî pekrewanî. Wek hûn zanin hemî rêkên mirinê dumayîka jiyana mirovî ne, lê bi tenê rêka pekrewaniyê destpêka jiyanekê nû e û şehîd her dem sax in namirin. Di rojek wek evro de û di beriya salekê de sê pêşmergên qehreman yê Rojavayê Kurdistanê tevlî refên pakrewanên Kurd û Kurdistanê bû, Şehîd Ehmed Seîd Eynê û Şehîd Welat Ebdilkerîm û Şehîd Elî Şêxmûs û li hola Leqê Heşt yê Partiya Demokratîk Kurdistanê Iraq li devera Zaxo ev bîranîn hat saxkirin. Ji devera Zaxo, Cemîl Osê, Ark.